Di hevdîtineke taybet de li gel Orient News, serkirdeya Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd beşê Kemîran Heci Ebdo Fesle Yûsif ragihand ku her du aliyên Partiya Yekîtiya Demokrat bûn yek û ew bi navê Partiya Yekîtiya Demokrat wê karê xwe yê siyasî berdewam bikin. Ji aliyê xwe ve endamê berê yê Desteya Rêvebir a Partiya Yekîtiya Demokrat Ebdilqadir Xelîl da diyarkirin ku wan daxwaza vegera derbasbûna Encûmena Niştimanî ya Kurd pêşkêşî ENKSê kirine. Boneya cejna netewî ya Kurdî, cejna Newrozê em li miletê xwe Kurdî bi tevayî pîroz dikin û bi vê boneyê jî me gihand re gihandina Kurdî vê yekîtiya xwe em li miletê xwe pîroz dikin û em bi hêvî ne ku ev yekîtî têkeve xizmeta miletê me de û di pêşerojê de û pê partiya me jî bibe xwedî rol û bikaribî ku bi arkê xwe rabe di vê qonaxa dijwar de û em berê ji xwe em her du beşê vê partiya Yekîtiya Demokrat em hevalê hev bûn. Em îro li hev vegeriyane, em ê di bin simbola partiya xwe de em ê karê xwe berdewam bikin û bi navê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê. Xerîb bû. Em hevalê hevî hizbekê bûn, hevalê hevî mewqifekî bûn, ê fikirekî bûn. Em ev hevalê ku me multezim bûn bi bernamcê hizba xwe, bi biryarê mu'temerê xwe yî hefte. Em berê me li kongrekî ye ji niha heta 5 heyvedî. Em ê kongreyek em ê ser xeta xwe bimînin. Partiya me bi rastî dest ne perdek reş avêtin ser wecihê wê ne. Em ê bi destên spî û pevre û bi alîkariya quwê xêr di hereka kurdî û tevgera kurdî sûrî de em ê karibin gavne bavêjin di nav miletê xwe de. Û me namek şiyandiye ji encûmenê re û em bi hêvî ne ku em derbas bibin û cihê xwe di encûmenê de bibînin û partiyê di hundirûyê encûmenê de jî em di wê behewiriyê de ne bi mesûliyek mezin wê li vê meselê. Belê temaşevanên hêja em ê aniha berê xwe bidin Berlînê û ji wir bi me re Doktor Kemîran Heci Ebdo Sekreterê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê birêz Kemîran Doktor Kemîran Êvara te bi xêr. Çi naveroka partiya we, çi di naverokê de çêdibe li Qamişloyê perçebûn û yekbûn û hûn jî li Ewropayê ne û xanim fesla nîşanek pîrozê diyar dike ku yekbûnek çêbûwe. Tu çi dikarî ji me re bêjî birêz? Belê, spas ji we re berî her tiştekî. Di dijî ez ne sekreterê partiya me, ez heya kongir bi karê sekreteriyê Karê sekreteriyê bi min hatiye hilpesartin. Ev karê ku li Qamişlo bûye karekî bêguman pîroz e, wek hûn dizanin piştî buhraneke ku bêhtirî du sal in di Partiya Yekîtî ya Demokrat re derbas dibe, ev partî mixabin perçe bû. Pêşî komek ji hevalên me ku pişt re nav li xwe kiribûn Komîta Rêvebir a Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê ku rêzdar Heval Ebdulqadir Xelîl ê ku niha di raporê de we pêşkêş kirî, hevalek ji wan bû û di dû re jî em jî ji xwe ji partiyê veqetîn û di heyva yekê a îsal de me civata Feret Girgê de gêr darxist û tê de ragihand ku em ê berdewam bibin. Vêca karê ku li Qamişlê di şeva Newrozê de di bîstê mehê de hatî kirin ku ev her du bask, baskên Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê, Bûn yek û em ê karê xwe berdewam bikin bi navê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê û em pêgirin bi biryarên Civata Fera a ku di heyva yekê de li Girgê Legê hatî lidarxistin. Çima ez li Ewropa û ev karê yekîtî dibe kar bi mirovan ve ne girêdayî ne, ez hevalek vê partiyê me, karê sekretariyetiyê bi me hatî lipesartin lê ne ev nayê wê wateyê ku her karek di vê partiyê de bibe divê bi destê min were kirin. Hemû heval sekreterên, hemû heval kanin bi vê karî rabin. Belê. Belê Doktor Kemîran yanê li gorî ku tê ragihandin rêxistina we li Rojava diragihînin her demekê dibêjin ku yanê ti têkiliyên birêz Şêx Alî û Doktor Kemîran bi me re tune ye û yanê ew jî karekî xwe bi awayekî serbixwe dikin belkî wek ku tê xuyanîkirin. Yanê Partiya Yekîtî gihaye ku gihaye kijan astê û vegera wê bo Encûmena Niştimanî ti agahî li ba te hene li ser vê yekê jî tu karibî ji me re bêjî. Belê, tiştê heye Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê mixabin îro bûye du alî. Aliyek ku bi sekreterê wê rêzdar Şêx Alî ye ku mixabin ew ji rêbaza siyasî û ji xeta siyasî a partiya me bi dûr ketî, ne bes bi dûr ketî, gelek bi dûr ketî û xizmet ecindeyên dervayî rêbaz û bîrdozên me yê siyasî dike. Li gor dîtinê me çiqas em şaş bin, çiqas em li ser maf bin ez nizanim ev ê pêşerojê diyar bike. Aliyek din ku em xwe dibînin Ew jî em pêgirî bi rêbaza xwe ya siyasî û bi biryarên kongirên xwe dikin da ku em kanibin xizmeta berjewendiyê miletê Kurd li Sûriyê bigirin û doza wî ji xwe re bikin navnîşana xebatê ya herî sereke li dûrî mihwerên iqlîmî karê xwe bikin. Yanî îro du partiyên yekîtî hene û ev kar berdewam dibe. Belê Li ser Facebookê û dera çi tê gotin ku têkiliyê Rêzdar Şêx Alî ya têkiliyê Kamîran û Partiya Nemayî ne rast e. Rêzdar Şêx Alî heya niha jî sekretê aliyekê ye û û ez jî bi karê sekretariyetiya aliyekê hatime hilpesartin. Belê Doktor Kamîran yanê di Berî îro û duh îro bibûre di merasîma binaxkirina şehîdên komkujiya Hesekê de hevalên we yên Yekîtî xwe ji Enekesê û xwe ji Tevdemê jî xwe cuda kirin yanê plana ku li ba we hûn wek Rêxistina Ewropayê çi plan li ba we heye hûn ê çawa karê xwe bikin Di heman dema ku ev parçebûn di navbera hemî aliyên kurdî de di vê qonaxa ne baş de ku kurd tê de derbas dibin. Bira em ne rêxistina Ewropa ne. Em Partiya Yekîtî li hemû herêmên kurdî û li Ewropa jî hebûna me heye. Wek çawa aliyê Rêzdar Şêx Alê jî li Ewropa û li hemû herêmên kurdî jî hebûna wan heye. Çênabe em nav li yekî bikin rêxistina Ewropa a di nahundir. Ev ne rast e. Di du ême ji aciyê me de em pêgirin bi lihevhatinê û bîrnameyên û bi rêbaza Encûmena Niştîmanî ya Kurd û em baş jî dizanin tevî hemû nexweşiyên vê encûmenê ku me pêdivî bi encûmeneke wiha heye ku kanibin bi hev re bervedêriya mafên miletê Kurd li Sûriyê, li Sûriyê berî her dereke din, bikin. Vêca em hêvîdar in ku em îro berî siba karê xwe di Encûmena Niştîmanî ya Kurd de berdewam bikin. Wek tu dizanî piştî ew tiştê buhrana ku di encûmenê de çêbiye, piştî dengdana ew sê partiyên ku dengê xwe dane berbijêrên TEV-DEM'ê, ew sê partî ji encûmenê hatin bidûrxistin. Vêca em dibînin ku çê nabe em qelengê şaşbûnê hevalên xwe yên aliyê din î Partiya Yekîtî bidin û ji encûmenê dûr kefin. Em dibînin ku Encûmena Niştîmanî îro berî siba divê biryara xwe bistîne da ku em karê xwe di encûmenê de berdewam bikin û ez hêvîdar im ku ev kar di demek nêzîk de jî pêk bibe. Belê zor spas Doktor Kemîran Hac Ebdo serkirde di Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd zor spas ku tu ji Berlînê li gel me bû dema te bimîne bi xêr.